Rojava tiştin baş çê dibin, em dişopînin. Lê êş û azar jî heye, koçberî jî heye, mixabin. Bi taybet Efrînê, Serê Kaniyê, vana gelek êşiyan, Kobanê, miletê me gelek êşiya, hîn jî diêşe. Di vê pêvajoyê de miletê Kurd gerek li li dora van kêfxweşiya û van êş û azara bibin kom, bibin yek, êş û azarê xwe parve kin, kêfxweşiyê xwe jî parve kin. Me belkî em bigihên armancekê û destê alîkariyê em dirêjî wî miletê me bikin, moral bidin wan. Dilê me li ba wan e, li ba wan e bi rastî. Ana em li Ewropa ne, lê dilê me li ba wan e. Tiştê her kes ji aliyê xwe de alîkarîkê dike, çi madî, çi manewî, çi moral ev vana girîng in. Yanî di van rojê teng de lazim in, pêwîst in.